Em bê evgê Ramazanê ne, em Ramazan roja Ramazanê kin, heywana me li malê ne, heywana birçî ne, wijdanê me nagihêj nê da, em bê guneh in gunehê wa neke bêstûn me da. Em jî çend gurçilo halo danê bala ji wa re tên heta sibê besî wa ya. Heyata me em çawa kin, bi diba çiyayê hatin mecbûr vê wezîfê bikin. Em heywancilixê dikin, em di reza dora mişt bin, em bi hêva dora mişt bin. Soz danê ber em cemaeta xwe esê dikin, xwendina xwe dikin em tên. Em tên çend gurçilo bona be heywana dibin, bona ku bixwin aniya birçî nebin guneh na. Elhamdülillah Ramazana me xweş e hal û hînkayê Xwedê Teala rehm û şefqet milet kiriye miletê İslama û umetê. Her ro em tên ber çilom dibin bona heywanê xwe gêçma dibe heta roya di wî çaxiyan ya. Oğur bêje, Xwedê jê rehmel dibe. Bir ara buramdan tuttu beni yırtıldı attı köşeye. Çiloyê zor e. Na, em hero çim çilo çin. Em hele xwe te rojî girin de zor e qolay. Xweş a. Böyle ders çalışıp.